Di derheqê ev peywendî û ev daxuyanî û ev civînên ku di vê dema dawiyê de tên kirin, Monitorê malpera Amerîkî raporek belav kir. Tê de behsa ev civînên di navbera Şam û Îsraîlê de dike. Li gor ku Monitor dibêje, lihevkirinek di navbera Şam û Îsraîlê de Tirkiye tengav dike. Çimkî Tirkiye ji nêzîkbûna her du aliyan aciz e, ji ber vê gavê hevrikî û pêşbirkeke xurt di navbera Tirkiye û Îsraîlê de heye. Malpera Monitor bi zimanê dîplomat û pisporên ewlehiyê dibêje ku danûstandinên bi navbeynkariya Amerîka ji bo lihevkirinek ewlekariyê di navbera Şam û Îsraîlê de baş dimeşin. Lê wê ev yek pêşbirkê di nava Îsraîl û Tirkiyê de zêdetir bike. Her wekî dibêje ku Erdogan ji hêza xwe ya li Sûriyê nayê xwarê û Îsraîl dibîne ku Heqan Fîdan vê gavê Ehmed Şera bi rê ve dibe. Bi gotina çavkaniyeke ewlekariyê ya Îsraîlê, Tirkiye li dûr riya Osmaniyan e ku da ku hêza xwe li Deryaya Spî nû bike û vê gavê Tom Barak hewl dide xetên sor ê di navbera Tirkiye û Îsraîlê de diyar bike. Monîtor eşkere dike ku Baskê Îranê li dijî hebûna Îsraîlê bû lê vê gavê bi koalisyoneke Sunî û bi serkêşiya Exwan Muslimîn hatiye pevguherandin ku ji Qeter heta Şam û digihêje Enqerayê. Çavkaniyên îstixbaratiyên Îsraîlê dibêjin ku Tirkiye dixwaze dest deyne ser artêşa Sûriyê û divê rewş ji bin kontrola Îsraîlê dernekeve. Çimkî Fîdan hewl dide Sûriyê bike girêdayî Tirkiyê.